Merheba gelî temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz û xweşewîst. Dubare ser çav û seran re hatin mala we hezar carê ava be. Bi bernameyeke din, bi bernameyeke rengîn, bi hunermendekî hêja dîsa Kurdnameya Keremo dest pê dike. Kurdnameya Keremo li ser ekranê Netew TV ye. Piştî hefteyeke din dîsa min li pêşberî we ne. Hêvîdar im û ez zanim ku em ê demekî xweş û geş derbas bikin. Îro mêvanekî min ê gelekî cuda heye. Bi rengê xwe, bi şekl û şêwayê xwe, bi stranê xwe, bi awazê xwe, bi hunera xwe, bi her awayê xwe cuda ye. Spas. Kurdekî nimûne ye. Bi rastî wisa ye. Em bêjin Xwedê ji te razî be. Ser çavê min hatî Mihemed Unal. Ser serê min ser çavê min hatî keko. Spas, spas, ser çavê. Mêvanê min îro kekê Mihemed e. Memed Unal bi xwe ji Semsûrê ye. Ew çanda kelepûra Semsûrê di hemû şêwayê wî de, di hemû awayê wî de bi rastî jî heye. Tu carî wê wê çandê, wê kulturê tu carî jî ji bîra nekiriye. Bi xwe ji Çêlikan e. Celikan e. Ji navça Celikan e. Di sala 1976an de hatiye dinê. Dibistana yekemîn, a duyemîn û ya lîseyê jî li Celikan xwendiye. Piştî ku ji Celikan lîseyê jî xwendiye, tiştekî dinê li Zankoya Înûnî ya Meletê, li Zankoya Înûnî beşa resimê û ya peykeriyê ne wisa a heykeltiraşiyê qedandiye. Lê bêtir karê wî, lê bêtir karê wî Şano ye, bêtir karê wî sînemavan e. Yanî sînemavaniyê dike, lîstikvaniyê dike. Rast. Ne wisa? Belê. Baş e. Tiştekî kêm be tu dikarî ji tu dikarî serê temam bikî. Na te giş got bes. Wela ev bes. Keke Mihemed ez gelek şad im. Hunermendekî wekî te, hevalekî wekî te îro li Kurdnameya Kerem û mêvan e li ser ekranê Netew TV. Dest pê girer tiştekî ku tu bixwazî bibêjî heye. Ser serê min ser çavê min re hatî. Ji bo dawetiya te spas. Bi rastî ez naçim ew ê ew. Dizanim. Ez ne ez ne stranbêj im ne dengbêj im û ji bo xatirê te ez hatim. Ser çavê min hatî. Ha tiştek destê me dere min bikin. Mala te hezar car ava. Keke Mihemed niha dibêjin di deh tiliyên wî de deh marîfet heye ewekî wisa heye. Yanî ê te jî piçekî wisa ne. Tu şanogeriyê dikî, tu resim xêz dikî, tu Car bi car stranan dibêjî, dengbêjiyê dikî, sînemavaniyê dikî di fîlmên gelek fîlmên navdar de. Yani min cara yekê min te di fîlmê Bahoz de a kekê Kazım Öz, erê rast e. Sahneya wî hat bîra min lewma ez keniya. Di wê sahneyê de we ji ereba şarederiyê davêtin erdê teqra mexlo dibûn. Erê rast e, rast e. Piçekî behsa xwe bike û ji me re stranekî bibêje. Ez behs te behs kir işte ya. Bes e. Ez çi bêjim bes erê. Ke ji me re stranekî bêje. Ez te re stranekî bêjim. Strana Heremê Semsûrê ya navçeyê min e. Dê xelka çav reş gula sor bihar ez te re bêjim. Wey ser çavê min re were meydanê. Hey canê hey canê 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 hey canê canê canê. Tu li min rabûye dilî destanê îlac dermanê tîrê li wî rezê li wî xopanê Nifira kelte bikim heft cara li wî dilê dew du cara li wî canê Paşiya dinê mirine vale tu bermanya li wî canê Can ey can ey canê can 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 can. Uy çavreş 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 xezal xezal Bahare bahar bahare Dim heyrana rextê gulê ta kiware Hevalê tu destê xwe bi destê min de kemê xwe bide ez ozanê ma jorinê ez sera vesare. Li par hewesa dilê min te re mekanê min te wa Li navbera çar kendala li qewra tarê şîna vê derê evî zirnaxa hevalê la xasare lê Hey lê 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 hey lê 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 Oy canê can canê Tu li min rabûyî dilî destanê îlac dermanê Tîrê li bi rezê li wî xopanê Nefira kevte bikim heft cara li wî dilê dew du cara li wî canê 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 can. Û çavreş çavreş xezal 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 xezal. Bejna ta zirav bo li tey gurganê. Çelengê qurban min got loma li min meke loma bike li feleka kanê û kanê. Di destê xwe bi destê min de kemê da kevnê deşta ma jîrînê li bajarê Semsûrê Adiyamanê. Paşiya dunê mirine hevalê feleka kanê mala me bişidne pergana me bide meydanê lê lê hey lê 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 oy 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 canê can canê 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 hevalê canê canê Tu li me rabûyî dil destan îlac dermanê tirel vi rezel vi xopanê Nifira kelte bikem heft cara li vî dilê dew du cara li vî canê Hey can canê canê can. Mihemed çavê min î ya. Eyvallah. Çavê min î. Hey saeta te xweş be. Sax bê spas. Ev hê halê te yî ne hunermendiyê ye gelo. Wala ez ne hunermend. Ev ev hê halê te ku tu hunermend bûye te çi bikira ma xwe de jê razî. Saeta te xweş. Yek bav kalê me me re gotine li cem me stran gotine em lî hîn bîn û ew e. Ew e. Eyvallah. Saeta te xweş be. Çavê min î. Mihemedê bira wekî ku min di serî de jî got tu ji Semsûrê û ji Çelikanî. Gelo piçekî behsa wê çanda wê herêmê dikarî ji me re bikî? Şînê we, şahiyê we an govendê we, stranê we bi çi awayî dihatin gotin? Tu dikarî piçekî behs bikî? Tabii tabii. Ez bi xwe navçeyê Semsûrê me Celikan dibîm. Celikan. Celikan navê malbatê ye li wî derê navê navçeyê bi rastî Komşîr e. Komşîr e. Komşîr e. Ê li Celikan hatine wî derê navê wir bûye navê malbatê. Giredaye ew ên girêdaye reşvan in. Ew li wir navê wî navçeyê bûye. Milekî reşiyan e, milekî reşwaniyan e Celikî. Erê reşvan in. Navê wî ciyê bûye Celikan. Dibêjin Celikan bi tirkî dibê navê wan kine Çelîk. Yani li wî derê li wî derê mezin bûm û bi çîroka bi stranan na jiyana wir hemî di Kurdistanê de jiyana wir bi kurdî ye. Yani bi rastî Resen maye, aydê xwe maye. Wek wek xwe ye. Yani wek kesî ne wek xwe ne. Keke Mihemed Li Anatoliya Navîn jî gelekî reşwanî hene, reşî hene. Li Qirşehîrê, li Konyayê ew ê wan hene. Yanî wek reşwanî bin heke wek bira pismamtî heye gelo. Ew gişk merivê me ne. Ew gişk merivê me ne. Ewna dema 300000 li berê vê ew kirine zorunlu îskan çêkirine. Erê. Vana koçer in û pezê xwe havînê biharê derdêxin û heya Sakarya têne. Li wê derê vedigerin, wê demê padîşahê Tirkiye gote bira vana li ku ne bira li wir bimîne. Li Haymanê Mhana, li derdora Enqere, li derdora Qonye gelek gelek hene. Qirşehîrê, Yozgatê, li Çorumê, Çanqirê heya Samsunê hene. Mamoste tenê li ew ê min li ser Kurdên Anatoliyayê demek ez xebitîm, tenê li Kirşehîrê nêzîkî 60 70 gundê Reşiyan hene. Gelek erê erê. Niha ez awa difikirim ez dibêm di Kurdistanê de eşîra herî mezin e. Reşî ne ne wisa reşwanî ne. Pir saet xweş. Baş e. Mamoste tu me re stranekî dijî bibêje lê ez ê çi bikim zanî piştre xebatên niha destê te de hene. Hem bi awayê resimê ez dizanim tu li ser wêneyê jî dixebitî lê li aliyê dinê herî dawî fîlmekî gelekî baş ji ber çavê min wenda nebû. Di fîlmekî de jî min dît. Tu piçekî jî behsa fîlm bikî. Dibe ser çav. Tamam. De ji me re stranekî jî bibêje. Yar yar xezal ki xezalê mi xezala li çiyayê mele mele li mele mele oy oy. Avê xwelanê li ser zerbanê li ser wê mexelî xwe kolayê li pişta mala wal û çêla vasîpê hevalê li ser wê li ser wê siweda diçêriya li berê belek berfa Li bina ava zarê ra li sere wê li sere wê oy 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 Yar yar heva yek. Di navberê min te de xirabê dikir Qecalê derkir Dîlî me xûne li kezewe li kezewe li kezewe li kezewe oy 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 Yar yar xezal gelika duê xezalê min yeke gelika duê xezalê min didine gelika duê xezalê min sisêne Lo mekano lo malim meke ki xezalê min sevanî xelkê neçara çarin çarê Du dê stewre du dê bi karin Hur dê bi kara li ser karê xwe de istixarin Her dê stewra li tegê çayê mejûrinê Hevalê qurban li jîpa çirika li berê bilek berfa salike salayî sala A li qursîne sekmane xwe gudar gudar nay oy. Can keko can. Oy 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 oy. Yar yar xezal façiyana giçyayê min e li sera zozena zozana li bina gorgine kezê pêl pêla dadiketim Me ez dikim kişînê xewl qisê min tene min tene Kezê dadiketim welatî cêlika hevalê qurba xwe re giboxa giboxçene Canê canê. Çima cêkî xelkî merî daylatî danewînê hevalê gundê xirawane mîna gundê xirawane Hevalê xirawane xirawane oy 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 Yar yar xezal canê Hevalê can canê xezala min can canê Wetikê mala barkirê li birê belek berfa Hevalê li berê belek berfa lava jerê danî danê. Min mezike xelkê ge mala xwe wanê xelkê min daylana mala xwe nanê ava berfê germa hewakî xiraba min zewxe nanê min mala xwe dêxista li deşta jîrînê hevalê nav mêş moza danî danê. Canê canê. Gezê di me vana çima xelkê li berê bilek berfa bi goştê karê berxa tilanê min xelkê xwe daylan va dij deşta jîrîn de nav mêşim û zada valê merezelanê. Hevalno merma li der cîran û xwe min qewla Min diyar qulbetê tîrxwarê rona kemirim tirbê min bi kolin Wî hevalê qurba bidin bî li çiyalê ser heftiryanê Teqikê veke li tengê çavan li çavanê. Canê canê. Wextike kete xiliqê buharê xelikê min daylana re birê bira were silav ke bidil koma hestiyan hestiyan oy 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 yar xezal yar can xezal. Mala te xana Xwedê be Mihemed. Zor spas. Spas xweş. Ser serê min ser çavê min ratî bi rastî jî gelek gelek xweş bû. Dengê te jî li vê tarzê li vê stîlê li vê li vî awazî gelekî tê. Gelek spas. Rastî. Kekê Mihemed tu wêne çêdikî car bi car min dît te li te bilûrê jî dixist xwezî te te bilûra xwe jî anîbûna. Ez ne bilûrvan im. Erê zanim tu hêdî dî ji xwe re lê dixî min godarî kiriye. Tiştê ku ez dibînim ez dibêjim. Dibe ku niha tu dibêjî ya ev Keremo di bername Kurdnameyê de hemû tiştê min ji xelqê re got. Ev e çi bikim tu hunermend î? Eyvallah. Spas. Ser çavê min re hatî. Herî dawî em dikarin piçekî ji behsa xebata te projeya we ya ku nû tu tê de te cî girtibû. Fîlmekî sînemayê hatibû çêkirin. Heke tu bixwazî heke ne ew be tu dikarî du sê deqe jî piçek behsa wî jî bikî û em ê hêdî hêdî xatir bixwazin. Niha ew ê Şêx Bedrettin dikişînin. Belê belê. Fîlma Şêx Bedrettin dikişînin. Û niha ez wir de dixebitim yanê lîstikvanekî di wek lîstikvanê ez dixebitim. Li ser wî karê niha dixebitim. Dest wê min rû berdane. Ji bo wî ev diyar e. Erê ji bo wê min rû berdan. Û wekî din fîlm niha hindek ma yanê nîze du hefte di fîlm diqedê xilas dibe. Diqedê saet xweş. Jêxî wê ez wena çêdikim û dukanek me li rûdim tiştekî. Rûdinê ew dike. Şêx Bedrettîn fîlma Şêx Bedrettîn niha tê çêkirin û tu jî wekî lîstikvanek dûr de gelek kes hebûn. Yanî min ewa wî dî yanî kadroyekî pir baş. Erê erê pir gelek mezin e. Ekîbekî pir baş tê çêkirin. Her serkeftî bin. Mala te hezar car ave be. Te şeref da Kurdnameya Keremo. Ser şeref da Netew TV. Spas. Ser serê min ser çavê min. Ji bo her tiştekî spas dikim û ji bo dawetiya te jî ez spas dikim. Ya her car were Mihemed. Her car. Wele ez carekî hatim neva ez hîn bûm. Ez li benda te me. Kîngê te got derî vekiriye ser serê min ser çavê min re were Mihemed ê bira. Her serkeftî bî. Her kar û barê te, hunera te her ji bo Kurda hebe. Ser çavê min, ser serê min re tê. Belê, temaşevanên hêja, hevalogirên ezîz, mixabin em careke dijî hatin dawiya bernameya xwe. Kurtnameya Kerema vê hefteyê jî li virê qediya. Hûn li Kurtnameya Kerema bûn, mêvanê min Kek Emheme bû. Mehmet Unal, hunermend û nivîs, hunermend û wêşe, wênesaz û ji te re bijim lîstikvan û gelekî, gelekî hunerên wî hene. Hunermendekî gelekî hêja îro mêvanê min bû li Kurtnameya Kerema. Heta hefteyeke din ez dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de lê weke hemû bernameyê xwe de dixwazim bi vî awayî bi dawî bikim, bibêjim, bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnin, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixwînin, bi kurdî binivîsin, bi kurdî bisitrên lê ya herî muhîm çi bikin, bi kurdî bikenin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.